برای خلیل تو بخیراتی برنامه کردویزیون سپاس. جی روجاوا اپراسیون ارتش ترکیه جارابلوس چاوا خویا دکه هون و اپراسیون چاوا درخینن ام براستی ev operasyon demek ki usad pek hati go pir nazik û diyar e piştî serkeftinên got di şoreşa Rojavayê Kurdistanê di pêk tên li beramberî Daeş û li beramberî rejîma Beşar Esed û her wiha bi taybetî du îro got bîranîna 500 sal li ser şerê Mirjdabixê derbas dibe got wek îro berî 500 salî Osmaniyan ev herem dagir kiribû û berê xwe dabûn heremê bi tevahî ji bo dagir bikin. Dîsa rojek wiha de got hevdîtina hevdîtin û diyalog û nerîn û dan û sendinên got çê dibin li Enqereyê di navbera Türkan û Berzanî û Biden û hin hêzên din yanî herkes trafîkekî çûn û hatinê pir giran diyar got heremê di çê dibin û dencan de ev dagirkirina Cerablusê diyar dike got heta çi astê ji sala 2011 û vir de herdem Erdogan dixwaz got destê xwe dirêj nav Sûriye bike û îdî qedera Sûriyê ew bide meşandin û li gorî wê ev hêz û grûpên guhatin avakirin tev destê wan di nav de hebû wek Cebhetin Nesra û Daeş û nizanim grûpên din piştî evana binketin îdî neçar ma bi xwe mubaşer mudaxele bike û bên derbasî hindirê Haka Sûriyê bibin bi rastî ev derbasbûna wan rengekî dagirkirinê yê bi şêwazekî nû ji bo heremên hindirê Sûriye û armanca wê dijî projeya demokratîk dijî hukûmetiya gelan dîkirtina gelê Kurdî jî bi xwe jî got ev çûname li dijî Kurdan e em dibên li dijî gelê Kurd û li dijî hemû pêkhatiyên di heremê di gome bi hev re xweserî ava kirî wan bi hev re bi projekê demokratîk dimeşin li dijî vê yê û ew naxwazin got Sûriyê de aramî çê biyan jî sîstemeke demokratîk çê. Keke Eldar Daeş mecbel Cerablusê bû li Tirkiye gavekî wiha navêtibû çima niha hinkes dibêjin armanca rastîn Kurd yani te ji baskir ez dixwazim tu vekî û her wiha helbesta hikûmeta Sûrî daxuyaniya wan bi çi awayî dirixînî ana ew heta niha herdem Erdogan hêviye xwe davêt ser got hêzên demokratîkê di Sûriyê di bakurê Sûriyê de bişkên bin bikevin hêviye xwe ew bûn ji ber dema Daeş şan di heremê û piştgiriya wê kir bi çekan û bi hêzê hêviye wê ev bûn lê di van rojên dawî de gihîşt wê qenaetê piştî rizgarkirina min bicê wan fêm kir îdî nema dikarin pêşa hêzên demokratîk bigirin xwest îtîfaqekî bi rejîmê bike got heta Hakan Fîdan yê istixbaratê Tirka hat Şamê berê rejîmê dan xweseriya demokratîk ya Keke Eldar pirsa min dawî ji ev e ez dixwazim helbesta Amerîka û Rusya her du aktörên serekî bizanim îro birez Biden me ji got li nihal Tirkiyeyê daxwaz kiribe ku hêzên YPG bikişînin Rojhilata Çemê Firatê danûstandina ve li gel wan her du hêzan çi ew çi difikirin tiştê guhatî kirin berê jî daxuyanî hatibû dan û pratîk jî pêk hat me berê gotibû dema min bi rizgar bibe hêzên me di min bicê di bi rengekî xwezayî kîjan devera gorizgar dibe baweriya kulone got ew dever îdî meclisên wî bajarî xelkê wî bajarî bajarê xwe birêve bibin mînak ana min bic meclisa min bic ya leşkerî heye ya xelkê wê dene bi rengekî xwezayî YPG û YPJ û hemû hêzên gobûn alîkar de rizgarkirina min bicê de bi meclisa min bica leşkerî re bi wê re alîkarî kirbûn erka wan alîkariyê dixede lê ev merselên paşdekşandinê matev heremê me Sûrî û xaka me باش باش باشه که الله گلک سپاس